Hêja ye ku em perestinê bi çepk û bilîlî, bi kêf û şahî em diyariyê Xwedayê xwe bikin. Kî dibê amîn? Tenê ê misawir. Ew tenê dibê amîn. Em amade ne ji bo gotina Xwedê bibîsin? Bawer bike şebab tenê amade ne. Ka em hizbekî di halê xwe çêbikin. Wek carekê xortekî em di îçtîmaa îçtîmaa malê de bûn. Hingî wilo heyecanî bû ku birayê wisa ka em hizbekî ji xwe re çêbikin. Ka em jî şebab em ji xwe re wilo partîkî hizbekî çêbikin bi tenê. Ew tenê hatine gotina Xwedê bibîsin. Xwişkê me em çi dixwazin? Em hatine keskî bibînin an em hatine gotina Xwedê bibîsin? Haleluya. Ka em çavê xwe çaviyekê damirînin, duayeke piçûçik bikin. Bavê me yê hêja, Xwedayê me Îsa Mesîh, em navê te pîroz dikin hey Xudan. Gelek spas ey Xwedayê me ku te ev fersend da me careke din em bi hev re bicivin, bona ku em dengê te bibîsin hey Xudan, em navê te pîroz bikin. Gotina li ser dilê te dibigihîne me ya Xudan em îro bi dilşahiyekê em bistînin. Da ku bi navgîniya wê jiyana xwe bi te re û bi xwişk û birayên xwe re em derbas bikin hey Xudan. Ti dizanî hey Xwedayê me jiyana me têkiliya me bi te re gelekî zor e ji ber ku dijminekî har heye. Digerê ku me daqurtîne hey Xudan ji ber vê ya em bi hewceyî alîkariya te ne. Tu bi xwe dizanî û te bi xwe got hûn bêyî min nikarin tiştekî bikin. Lewma hey Xudan em îro civiyane da ku em wê alîkariyê ji te bistînin. Bila navê te pîroz bê ji aniha heya dawiya dinyayê. Amîn. Dema ku dil diwestê, dema ku dil westiya, dema ku dil diteebê, diwestê. Wexta ku dil dêşê, wexta ku dil zeîf dibe, wexta ku bawerî zeîf dibe. Dil diwestê û naxwazê teslîm bibe. Wexta ku baweriya me zeîf dibe, gerek ez çi bikim? Ev ku de herim? Me dest bi baweriyê kir bi kelegermeke pir mezin, piştî demekê baweriya me zeîf bû. Ez westiyam, ez şist dibim. Dilê min diwestê, dilê min şist dibe. Bes naxwazê berdê, naxwazê baweriyê bi temamî berdê. Ez çi bikim? Di wî wextê hanê de ev pirsa hanê ya ku her mirovekî bawermend li hember vê pirsa hanê disekinê, piştî êşekê, piştî bendewarî, wexta ku di rewşekê re derbas dibe rewşeke ku pir êşek tê de heye. Di rewşekê de derbas dibe, dest vedike, ban Xwedê dike, deng tune ye, bersiv tune ye. Ezman kilît e. Veger tune ye. Ban dike lê kesek lê venagerînê. Piştî vê dema hanê her mirovekî bawermend li hember vê pirsa hanê disekinê, Dema ku baweriya min zeîf dibe ez çi bikim? Dilê min şist dibe lê naxwazê teslîm bibe ez çi bikim? Ez bi ku diherim? Tu bi xwe bifikire gelo berî aniha yanî ji doh û şûn de tu pê hesiya ku tu dua dikê Lê tu westiyayî, di duayê de tu westiyayî, tu li wê dikê, bi dilê te westiyaye. Bi zorê gotin ji te derdikeve. Tu tê civînê lê ne bi wê kelegerma berê. Tu tê civînê lê ew ew xweşiya berê di destpêkê de wexta te dihatî te didît aniha tune ye. Pir caran jî wexta ku hinek ev tiştê henê bi wan re çêdibe dibe axê dêr ne a berê ye. Bawer ke dêr a berê ye bes ne a berê ye. Wek zemanê ku me berê Sînalko vedixwar bêvil dişewitî lê piştî me digot belkî ji Sînalkoyê derket bê Dêr ew dêr e lê lê hezkirina te lê baweriya te dilê te ne ew dilê berê ye. Şistbûn heye, zeîfbûn heye lê tu nizanî çi bikî. Tu gotinê dixwînê, tu gotina Xwedê dixwînê lê bi dilekî sar. Ne wek berê wexta ki te radişt gotina Xwedê te diraşt dikê kitêba pîroz û bi kelegermekê, bi şahiyekê, bi xweşiyekê te gotina Xwedê dixwend. Tu nema wek berê dixwînî. Tu bi dilekî sar dixwînî. Û pirsa hîn jê xerabtir, Ma gelo mumkin e dil an bawerî zeîf bibe? Mumkin e bawerî zeîf bibe û em pê nehesin? Çiqas car me mirov dîtina mirovê bawermend ê ku me ji wan ji xwe re mînak biribû. Piştî demekê me wa dît eynî ew mirovê hanê ê ku me wa ji xwe re mînak biribû di baweriyê de, ew mirovê hanê digerin ku kesek alîkar bê bi wan re. Ne pera dixwazin, lê digerin kesek alîkariya wa bike kelegerma berê li wa vegerîne. Dibînin nema wek berê gotinê dixwînin, nema wek berê dirin civîna. Destê xwe vedikin, dua dikin, bersiv tine. Ne wek berê dil sist bûye, bawerî zeîf dibe. Dixwazin vegerin wê baweriya a berê, wê kelegerma berê. Di Încîla Murqus de çîrokek heye ji me re dibêje li ser bavekî. Bavekî got hat ba Xudan Îsa Mesîh û jê re got, Lawê min rihekî xerab ew girtiye, Car bi car wî davêjê erdê, wî di axê didê, xwe birîn dike, li ser diranê xwe gez dike û pir cara jî hişk dibe. Ez te dixwazim eger ti karî wî çêke, wî şefa bike. Xwedan Îsa Mesîh lê vegerand û got, Heger tu dikarî bawer bikî, her tişt mumkin e ji bo bawermend. Heger tu dikarî bawer bikî, Her tişt ji bo yê bawermend mumkin e, Kul şey mustata lil mu'min. Heger tu karî bî bawer bikî. Bav ji ber ku westiya bû, ji ber ku di baweriya xwe de pir westiya bû, dilê wî pir şist bûbû, ew yê çi vegerandiyê? Di ayet di beşa niha di ayeta 24 a vî bavî li Mesîh vegerand û got, Ya Xudan ez bawer dikim alîkariya bêbaweriya min bike. Tiştê xweş di vê ayeta hanê de eno vî mirovî, vî bavê hanê xwe neda xuyakirin ku ew Xudan hêz e. Lê rastî got. Bi rastiya xwe, bi dilê xwe, dilê xwe yî rast li pêşiya Xwedê hat kişifkirin. Ya Xudan alîkariya bêbaweriya min bike. Ev tiştê xweş ê di vê ayeta hanê de ku em dibînin, bi vê vê rastiyê li Xweda vegeran, alîkariya bêbaweriya min bike. Baweriya baweriya rastî xwişk û birayê min, bawerî tesbît nabe bi hêza mirov, lê bawerî tesbît dibe dema ku bi berdewamî, bi şeklekî mustemir tu li Xwedan vegerê, heta di wî wextê zeîfbûna te de tu li Xwedan vedigerê. Tu li wî vedigere ya Xwedan ev e rewşa min. Ya Xwedan ez gihiştime vî halê hanê ka ti alîkar be bi min re. Bawerî li wê derê tesbît dibe dema ku bi berdewamî, bi istimrar tu li Xwedan Îsa Mesîh vedigerî. Di ayeta ya ku me xwend Încîla Murqus de beşa niha ev çîroka bav û vî lawê hanê, ev bavê hanê ne mirovekî bêbawerî bû. Lê mirovekî bawermendekî westiyayî bû. Bawermendekî ku westiyayî ye, dilê wî şist bûye, di baweriyê de pir şist bûye, zeîf bûye. Lê tiştê ê gelekî xweş ferqa di vir de navbera ino ew ne mirovekî bêbawerî ye, lê bawermendekî westiyayî ye, ferqeke gelekî gelekî hêja ye. Ferqeke mezin heye navbera Mirovekî baweriyê qebûl nake û baweriyeke zeîfî got dinalê. Ferqeke pir mezin heye. Mirovek baweriyê qebûl nake û mirovekî din bawermend e lê baweriya wî zeîf bûye û dinalê. Evê hanê bawerî li ba wî hîn heye. Û tiştê ê xweştir di vê ayeta hanê de, ino Xudan Îsa Mesîh ew bavê hanê refid nekir, lê bersîva wî da, alîkariya wî kir, alîkariya bêbaweriya wî kir û lawê wî şefa kir. Ev tiştê ê hîn xweştir di vê di vê çîroka hanê de. Eyn weke mirovekî ku xizmeta Xwedê dikir, û di rewşeke gelekî zor de derbas kir, demeke dirêj di rewşeke gelekî zor de derbas kir. Vî mirovê hanê got çi? Got min baweriya xwe bi temamî winda nekir, lê min hêza xwe bi temamî winda kir. Ez bêhêz im, quweta min nema. Ez pir zeîf bûm. Ez zeîf bûm heya dawiyê. Heya eno ez nema karim tiştekî bikim. Ez nema karim min lê bikim. Ez nema karim herim civînan. Ez nema karim tiştekî bikim. Vî mirovê hanî rastiya dilê xwe kişf kir li ba Xwedê. Ev e tiştê ê ku ji pir bawermenda re çêdibe. Bawermend ê ku pir bawermend çi bi wan re çêdibe? Ji nişka ve nakevin. Lê westabûnek hêdî hêdî xwe berdidê dilê wan heya ku di dawî de wan dixînê erdê. Dema ku ew bawermend rê didin wê westabûnê, naçin ba Xwedê, venagerin ba Xwedê, xwe naavêjin Xwedayê xwe û alîkariyê naxwazin, dihêlin ku ew westabûna hanê wek dizikî, wek dizekî derbasî dilê wan dibe hêdî hêdî heya ku wan dixînê. Heya ku wê hêzê bi temamî ji wan distînê. Eyn bi vî şeklê hanê bi pir bawermenda re çêdibe. Çar elemet hene, çar nuqte hene ji me re didin xuya kirin, dihêlin ku em zanîbin bawerî wexta ku zeîf dibe em ê çawa nas bikin. Reqem yek, dema ku dua, limê dibe barekî giran ji te re. Were min limê kir. Bi sibê li me kir. Were em ji bo vê mesela hanê li me kir. Daw de ka tu li me kir. Li me dua dibe barekî giran. Dema ku li me dibe barekî giran yanî tu tu nema bi wê şahiya hanê tu tê ba Xwedê. Lê tu tê ba Xwedê û dua dikê tenê ji ber ku gerek tu werî. Gerek tu dua bikî. Tenê ji bo wilo tu dua dikî. Ne ji ber tiştekî, lê tenê gerek e, ji ber ku gerek e tu dua bikî. A di duyan jî guneh hêsan dibe ji bo te. Sehl. Tu gunehê sehl dibînî, bi hêsanî tu gunehê dikî. Dema ku dil zeîf dibe, dema ku dil zeîf dibe, nema nema tu nema tu li hember gunehê disekinî û tu jê re dibêjî na. Çima? Ji ber ku dil zeîf bûye. Ez siyan jî hêviya li ba te, ew reca hêviya li ba te dest pê dike hêdî hêdî zeîf dibe, piçûçik dibe, kêm dibe. Ew hêviya li ba te dest dike, dest pê dike zeîf dibe. Tu tê dua dikê, tu dest bi duayê dikê lê bi rastî tu hêviya tiştekî nakî. Yanî dema ku tu dua dikê ji bo tiştekî tu tenê dua dikê ji ber ku gerek tu dua bikî. Lê tu dua nakê li enno tu bawer dikê yê Xweda biguherînî wî tiştê ji bo wî dua dikê. Tenê tu dua dikê. Li enno gerek ez dua bikim. Fe tu li mê dikê bê hêvî. A çaran jî te xwe vediqetînê ji nav malbata xwe yê ruhanî. Tu dest pê dikê xwe vediqetînê ji nav wana. Tu dest pê dikê çi dikê bi vê veqetandina hanê? Tu xwe ji malbata xwe yê ruhanî vediqetînî. Tu xwe ji gotina Xwedê vediqetînî, tu nema dixwînî. An jî tu pir kêm dixwînî. A sisiyan jî ew çend mirov, ew çend mirovê bawermend ê ku car bi car tu diçû ba wana û tu dilê xwe ji wan re vedikir û we bi hev re li mê dikir, tu xwe ji wan jî diqetînî. Û ev tiştê hanê gelekî giran e, dema ku dil zeîf dibe, dema ku dil şist dibe, wexta ku tu dest pê dikê û xwe vediqetînî. Ew veqetandina te dihêlê ku tu bibê wek wê miya ku xwe ji xwe ji keriyê miyan veqetand û bû bû pariyekî gelekî hêsan li ber gur ku wêna wêna daqantînî. Te eyn bi vî rengî hanê dibî. Dema ku te xwe ji vê malbatê qut dikê, dema xwe te xwe ji gotina Xwedê qut dikê, te xwe ji wan mirova qut dikê, ew ê ku car bi car te diçû ba we û te dilê xwe li ber wana vedikir. Teyib çawa çawa ez ê ez çi bikim wexta ku dilê min zeîf bibe, baweriya min zeîf bibe? Gerek em çi bikin? Da ku da ku em neyên qetandin, da ku ev baweriya hanê bi temamî winda nebe. Ez çi bikim ji bo ez baweriya xwe vegerînim û qewîm bikim? Ez vegerim nav xwişk û birayên xwe, ez vegerim gotinê bixwînim, ez vegerim dua bikim bi hêviyeke gelekî mezin û baweriya min hebe ino Xweda yê wî tiştê hanê biguherînê ê ku ez jê re dua dikim. Ez çi bikim? Reqem yek. Rast be bi Xwedê re, durist be bi Xwedê re, kun sadiq ma'Allah. Wek wî mirovê hanê, wek wî bavî ê ku ji Xwedan Îsa Mesîh re got, Ya Xwedan ez bawer dikim, alîkariya bêbaweriya min bike. Xwe neda xuyakirin ku ew mirovekî xwedanhêz e. Lê ji Xweda re got, Ya Xwedan ez zeîf im. Alîkariya zeîfbûna min bike. Ez dixwazim bawer bikim. Baweriya min bi te tê, lê baweriya min bi min nayê. Baweriya min bi ê dora min nayê. Alîkariya bêbaweriya min bike. Te jî bi vê rastiya hanê, bi vê bi vî dilê rast derkeve ba Xwedê û were ba wî ne. A di diyan, xwe neveqetîne ji nav xwişk û birayên xwe. Xwe nede, xwe neveqetîne ji nav xwişk û birayên xwe. Wek ku min got tiştê gelekî zehmet dema ku dil zeîf dibe, dema dil şist dibe, bawerî zeîf dibe, dema ku ew mirovê bawermend xwe vediqetînî. Tu xwe bi hêsanî dikê nav destê şeytan, bi kurmancî me navek lê kiriye yê şerxwaz. Yanî yanî çi? Yanî ew ê şer dixwaze. Ew ê ji te re şer dixwaze. Xêrê ji te re naxwaze. Îcar te çi kir anha? Te xwe ji nav, te xwe ji cihê hêza xwe veqetand û tu ma bi tenê. Ew çi digerê? Ew ji xwe digerê ku te bi tenê bigirê. Wek pir cara wexta ku şebab pev diçinin çi dikin? Ma ez ê te bi tenê bigirim. Ez ê rojkê te bi tenê bigirim. Îblîs jî vê ji te re dibêje, Ez ê rojkê te bi tenê bigirim. Lê madem tu di nav xwişk û birayên xwe de yî, madem tu di nav malbata xwe yî ruhanî de yî, madem tu di nav wa de yî, tu xudanhêz î. Kesek nikarê te. Îblîs nikarê te. Lê madem tu xwe ji nav wa veqetand, îcar ji bo çi? Yê bi hêsanî te bigire. Yê karî bê te. Yê karî bê te bixînê. A sisiyan jî. Vegera wan bingehên destpêkê, ew bingehê ê ku her bawermendek gerek e di jiyana wî de hebin da ku di baweriyê de geş bibe. Çi ne ew bingehê hanê? Ya reqem yek, gotina Xwedê, dua, perestin, têkiliya te bi xwişk û birayên te re. Vegera wan. Vegera gotina Xwedê bixwîne. Vegera li mêka bi bawerî, bawer bike Ew ê tu pê re dide û distînê, dengê te dibîsê û Xwedanihêz e. Navê wî yê dikarê her tiştê qenc bike. Dema tu dua bikê, bi vî dilê hanê, bi vê baweriyê dua bike. Were civînê û perestina Xwedê bike bi dil û şahî, bi kêf û şahî, bi çep kulîlî wek ku wek ku gavka din me dikir. Perestina Xwedê bere ji dilê te derkeve. Û di nav xwişk û birayên xwe de bimîne, bi wan re gotinê bixwîne, îxtîbaratê xwe ji wan re bêje, êşekê xwe ji wan re bêje, ji wan bixwaze ji te re dua bikin û tu jî ji wan re dua bike. Zeîfbûna xwe ji wan re bêje. Heger tu nikarî ji her kesî re bêjê, kesekî di baweriyê de mezin e, kesekî ku tu zanî ji Xwedê hez dikê û ji Xwedê ditirsê, ji wî re bêje, dilê xwe jê re veke, bere bi te re dua bike. Xwe bi tenê nehêle. Bi vî rengê hanê têkarî bê baweriya xwe te roj bi roj geş bikê. A çara jî bîne bîra xwe çiqas Xwedê bi te re emîn bû berê ana. Berê ku baweriya te zeîf bibe, berê dilê te şist bibe, bîne bîra xwe Xwedê çiqas car emîn bû bi te re. Çiqas car tu ket û Xwedê te ra kir. Çiqas car tu zeîf bû û Xwedê te ji niv re ew quweta hanê, ew hêza hanê da te. Çiqas car tu pê hesiya ku tu winda bû û Xweda destê te berneda û te ji nav wê newala mirinê kişand. Dawid dibêje, Ger di nava newala mirinê de, mirinê ya tarî de ez bimeşim, ez natirsim. Çima? Ji ber ku tu bi min î. Heta lew di newala mirinê de tu derbas bibê, gerek tu netirsê. Çima? Ji ber ku Xudan destê te girtiye û ew yê ku rêberiya te dike. Pir cara jê bawerî ava nabe bi tiştê ku tu pê dihesê anha. Tiştê ku anha tu pê dihesê, bawerî bi wê ava nabe. Lê bawerî bi çi ava dibe pir cara? Ava dibe dema ku tu bênî bîra xwe çiqas Xweda bi te re emîn bû berî aniha. Çiqas zehmetî çêbû, çiqas rewşê xerab te tê de derbas bû lê hîn jî Xweda bi te re emîn bû. Xizmetkarekî got, Baweriyeke piçûçik dikarê xilaskarekî gelekî mezin bike bi destê xwe. Dema ku baweriyeke te yî piçûçik hebe, tu dikarî bi wî xilaskarê xwe yî mezin bigirî, Xudan Îsa Mesîh. Tu wî ji destê xwe bernedî. Bi baweriyeke piçûçik. Û Mesîh got, Heger baweriya we qasî liba xerdelê hebe, hûn ê ji vî çiyayê re bêjin ji vir rabe û di behrê de biçike, ew ê bawer, ew ê bi awe bike. Bi baweriyeke piçûçik. Ew qeysî piçûçik. Ji ber vê ya wexta ku tu dibînê baweriya te zeîf dibe, nefikira tu mirovekî bê bawerî. Ji ber ku tu mirovekî bê bawerî lewma baweriya te zeîf dibe. Mirovên ku Kitêba Pîroz, ew zilamên Xwedê ku Kitêba Pîroz behsa wan dike, ew bi xwe jî zeîf bûn, ew bi xwe jî dilşist bûn, ew bi xwe jî di baweriyê de gelekî şist bûn pir caran. Tu jî wek wa îro di baweriyê de tu zeîf bûyî. Ne mana wê tu ne bawermend î. Wan zilamê Xwedê jî yê ku Kitêba Pîroz li ser wana gelek çîroka ji me re dibêje, ew jî di baweriyê de rojna zeîf bûn, ew jî dilê wa pir cara şist bû. Wexta ku tu li benda tiştekî yî ku bê guhertin, ti carî li benda wî tiştî nemîne ku bê guhertin û hîn tu li Xwedê venegeriyaye. Tu li Xwedê vegere, tu were ba Xwedê, dilê xwe jê re veke, rastiya xwe ji Xwedê re bêje û wan tiştê hanê ê ku tu li benda guhertina wayî, tu li benda nûbûna wayî, bihêle, bihêle li ba, bihêle ji Xwedê re. Xwedê wa wê biguherînê, Xwedê wan tiştê hanê vegerî nû bike. Di destpêkê tu vegere, li eno Xwedê berî her tiştî te dixwaze. Xwedê dixwaze muhafazê ser te bike, berî wan tiştê hanê ê ku tu ji bo wa dua dikî. Wexta tu di nav destê Xwedê de bimînî, ew tiştê tu ji bo we dua dikî jî ew ê jî bimînin di nav destê Xwedê de û tê bibînî guhertinê di wan tiştê ha de tê bibînî û tê bibînî ew xwe ew tiştê hanê Xwedê wan nû dike. Heger miroveke tu ji bo wî dua dikî, heger zarokê te ne tu ji bo wan dua dikî, heger kulfetê te ye, heger jina te ye, kî bi ê ku tu jê re dua dikî, bawer bike tu bes li Xwedê vegere. Û tê bibînî Xwedê wan hindik hindik wan ji te re diguherînê, hindik hindik wan wê rewşa hanê nû dike. Nemîne xwe celd neke, xwe neyêşîne, xwe nexapîne. Bi fikrekî xerab li ser xwe nefikire, bi çavekî biçûçik li xwe nenere. Nebîne ku tu mirovekî nebawermend î. Bi vê nezra hanê ti carî li xwe nenere. Xwe neyêşîne, xwe nexapîne. Çi dikê, bawer bala xwe bidîne. Toba te li Xwedê vedigerîne. Lê bêhêvî te ji Xwedê dûr dike. Dîsa ez ê bêjim, toba te ber bi Xwedê ve dibe. Lê bêhêvî, ye's, te ji Xwedê dûr dike. Nehêle ku bêhêvî di dilê te de bimîne. Yê bêhêvî têkeve dilê te de. Lê nehêle di dilê te de bimîne. Heger di dilê te de bimînê roj bi roj yê mestir bibe yê te ji Xwedê dûr bike. Toba ew ê bihêle ku tu li Xwedê vegerî. Ew te ber bi Xwedê ve dibê. Ji ber vê ya were ba Xwedê dema ku tu bibînê te zeîf dibê. Ti carî li benda wî tiştî nemîne û ne li benda xwe jî nemîne ku tu bê guhertin û tu dûrî Xwedê yî. Te vegere ba Xwedê. Were ba Xwedê. Dilê xwe têke nav destê wî de, rewşa xwe têke nav destê wî de, tiştê ku bi te re çêdibê ji Xwedayê xwe re bêje û her tiştê din li Xwedê bihêle. Ew ê her tiştî yê vegerînê wek ku berê, wek ku wî dixwest û hîn çêtir. Îro rewşa te çi ye? Îro baweriya te li ku derê ye? Îro rewşa dilê te çi ye? Dilê te şist bûye? Baweriya te zeîf bûye an jî baweriya te bi quwet e? Rewşa baweriya te çi ye? Rewşa dilê te îro çi ye? Tu westiyayî û te muhawele dikê tu wê westebûna xwe veşêrî? Her kes dibîne. Haya te jî hebe. Heger di baweriyê de tu westiyayî her kes dibîne. Xwedê jî dibîne. Tu nikarî veşêrî. Her kes dizanî tu berê çawa bû û her kes dibîne îro tu bi çi rewşê tê dêrê, tu bi çi rewşê dua dikê, di duayê te re bêlî ye. Di dan û standina te de bêlî ye. Di her tiştê te de bêlî ye. Îcar tu çi dikî? Rewşa dilê te çi ye? Vî tiştê hanê tu ji nefsa xwe re bêje. Bîne bîra xwe. Çiqas baweriya te zeîf bibe jî, Xwedê ti carî ji dev te bernade. Mesîh dibêje, Mîhên min di nav destê min de ne û ti kes nikare wan ji nav destê min birevîne. Heger rast tu mîha Xwedê yî, heger rast tu bawermend î, heta lew baweriya te gelekî biçûçik be jî, ti carî Xweda ji dev te bernade. Mîhên min di nav destê min de ne. û ti kes nikare wan ji nav destê min birevîne. Heger tu dibînî îro baweriya te zeîf bûye û tu naxwazî dûrî Xweda bikevî, heger tu dibêjî tu ancî tu dibînî ino tu bi hewceyî alîkariyekê yî, tu bi hewceyî ku di hundirê te de nûbûnek çêbibe, heger tu dibînî di rihê xwe de tu pir westiyayî ya, Xweda bang te dike û ji te re dibêje ji min nereve, lê bireve were ba min. Dûrî min neçe, lê were ji min ve nêzîk bibe. Were dilê xwe têke nav destê min de, were rewşa xwe ji min re bêje, ez ê bi te re alîkar bim. Ya hemû kesê westiyayî bargiran çi bikin? Werin cem min. Tê çi bike ya Xwedan? Ez ê bihesî Xwedê. Çi qas baweriya te zeîf bûbê, çi qas dilê te şist bûbê, were ba Xwedan, ji wî nereve, lê bireve ba wî na û ew ê alîkar bê te re. Ka min pê bisekinin xwişk û birayê min. Wan dilê xwe têkin nav destê Xwedayê xwe de û dilê xwe jê re vekin. Em rewşa xwe jê re bêjin. Bi îro em di çi rewşê de ne? Em jê re bêjin çiqas dilê me şist bûye, çiqas di baweriyê de em zeîf bûne. Ber em çariyekê di navbera xwe û Xwedayê xwe de bistînin bêdeng. Navbera xwe û Xweda de bifikira tu çi dixwazî jê re bêjî. Çi gotin a niha di dilê te de heye tu dixwazî ji Xwedê re bêjî. Bawer bike Xwedan Dibîsê, dengê te dibîsê. Xweda dizanê çi bi te re çêdibê lê dixwazê ji te bibîsê. Dema tu dilê xwe jê re vedikê, yanî tu ji wî narevê, tu tê ba wî, tu direvê tê ba wî. Ji êşekê, ji xerabiyê, ji şistbûnê, ji zeîfbûnê tu direvê tê ba Xwedan. Tu tê ba stargeha xwe, tu tê ba melce'ê xwe. Xwedayê min, Bavê min, tu dizanî westebûna min çiqas heye. Tu dizanî ez çiqas zeîf bûme di baweriya xwe de. Baweriya min nû bike, Xwedan, û dilê min ji xwe re vegerîne. Dema ku ez zeîf dibim, Ez dixwazim werim ba te, ne ji te birevim. Dema di baweriyê de ez zeîf bibim ya Xudan destê min bigire û bernede û alîkar be bi min re. Nehêle ku ez dûrî te bikevim hey Xudan. Hêzeke nû bide min. Bi navgîniya wê destpêkeke nû bi te re ez dest pê bikim. Rihekî nû bide min hey Xudan, da ku ji nûv re ez bijîm û rûmet tev ji te re bê hey Xudayê. Di jiyana xwe yê nû de ez bihêlim ku rûmet tev ji te re bê Xudan Îsa Mesîh. Dilekî nû bide min, rihekî nû bide min, hêzekê bide min ku bi navgîniya wê ez perestineke ji dil ji te re bikim. Ez xebateke ji dil ji te re bikim hey Xudan. Ez navê te bilind bikim û rûmet û hurmetê diyarî te bikim hey Xudan Îsa Mesîh. Le'no tu hêja yî. Gelek spas Xwedayê min. Le'no te dengê min bîst, te zeîfbûna min dît, te westebûna min dît hey Xudan û tu destê min bernadî. Bera rûmet û hurmet ji anha heya dawiya dinyayê ji te tenê re bêhî Xudan Îsa Mesîh. Gelek spas te dengê min bîst û te pêk anî. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh û hezkirina Bavê me ezmana û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bî û di jiyana me teva de bidomîne. Û gelê Xudan dibêjin, Amîn.